Cem we hûn çi dikin yanî hûn zanin Mesîh Xwedê ye. Fehm ki li ser Mesîh deng kin. Xwedê tiştekî pir mezin ji me re qedimand. Xwedê tiştekî pir xweş ji me re ji kir li ser erdê û me kesekê jî vê tiştî nizanî. Lê Xwedê xwe tînê xiyan ji pir kesan re ji bo ew wî nas bikin. Xwedê kane îro xwe li te mîne, xwe kane li pir kesan mîne lê gerek tu dilî xwe veke û tu şeytên jî şikê ana wekî dibe tu dûr xwe ji heyetê xwe ne. Şeytên got çi bi te re tu bê erê wana dixurî. Ew dixwaze tu ku gul min neke derneke. Tenê çişkê gul meke û tê bi xwe gotinê Xwedê bibîne. Gotinê Xwedê jî di Mesîh de hat xiyan. Gotina Xwedê me bi Mesîh de bi Mesîh yan jî dê hundirî Mesîh de li ser zimanî Mesîh de me 20. Feher û tiştî çetin li cem Xwedê tune. Dikane vê meseleyê bi rastî bibe û dikane vê meseleyê qa pişt xwe de çeke ya jî dilê te ye. Fe lûma ji Xwedê meke. Ge çetin bîn zor hat ser ciyanê te, te dî ciyanê te xira dibe, te dî wê jî yek pişê te nexweş bûye ber mirinê didare ya wana tu nizane tu kê ban kê kê tu ban Xwedê dikê tu bersivê li te venogerînê. Fe lûma ji Xwedê meke. Ber her rûyne hela berî hev însanî pişê te wana can bide ya jî nexweş bibe tu ditirsê bimire ya wana berî wê demê we têkiliya xwe bi Xwedê re çêkiribî lê na te dengî Xwedê dibîst lê na te ti mucîza Xwedê didîtin lê na te gotinê Xwedê te kido çêkiribî te temyîz dikir mobînê gotinê Xwedê û gotinê şeytên çimkî şeytan jî den dike û Xwedê jî den dike. Fartoq li te dimîne tikê temyîz ke ne her kitabek li ser mezin biye nû Xwedê tê de den dike. Okey? Tikê bi xwe bixwîne tikê sekê te dî hev kitaba te diheridînê ser hezkirinê te or dike li ser hezkirinê dibe hez ke û der bike baş e li ser bimeş û hez ke û ê were xiyan eger te hez dike lê te hez nake lê na na vê kitaba te diheridînê li ser kuştinê li ser tiştî pîs okey û tu jî bi rastî tu we dike û ji te yekê tu tişkî doxri dike ji te yekê tu xizmet dike ji Xwedê re diqedimîne û nizam çi û tu ji ber Xwedê ve dîfa dike na na Xwedê ne muhtac te ye tu ji ber ve dîfa ke û ez bi kitaba bi te re den dikim welakin tê xwe tu cemaet re dinê ne kitaba ne tu bes xebera wî re bike û xebera wî re bike û heva pîs û heva nizam çi ye û heva anayê Fa Xwedê tike tike rûnê gul xwane Xwedê ji vê tiştî rozî lê nerozî ye. Gotinê ez dikim munasib e layiq e li Xwedê tê ne tê tike ono seke hev gotinê ez dikim vê koriya dikim yanê munasib e ji Xwedê re lê na layiq e lê ne layiq e ji Xwedê re yanî wek çû honokiyan bên lazoq av ava kartonik e okey. Û hev jî lazoqe ye. Tike vê lazoqê pêxê. Okey? Êkê xweş were xiyan lê xweş netê xiyan. Tike tim wanokî bike. No ez vê gotinê dikim, ev vê korî dikim ji Xwedê re rind e lê ne rind e. Yanî Xwedê ji min razî be ser tiştî ez dikim lê nakim û Xwedê jî dîsa bara bêm Xwedê ne mihtac te ye tu şor xebera bike leno yek bi Xwedê îman nake ya ketî dînekî din. Xwedê ne mihtac te ye tu here xelkê ji ber ve bikuje û nişteyeke tu hona novî Xwedê mezin dike û tu kê Xwedê bi ser xê li ser erdê. No no Xwedê ne mihtac ne mihtacî te ye tu here xelkê bikuje û tezîb bike û nizam çi bike û şoret pîs vê re bike û ji bo tu Xwedê bi ser xê li ser erdê. No no Xwedê ne mihtac vê meselê ye. Xwedê ne mihtacî te ye tu here vê korî bike jê re. Ne muhtac te ye, hew rih didê, hew rih dibe. Gî bi dest Xwedê ye, ne bi dest te ye, ne bi dest îdin e. Tenê bi dest kê ye? Bi dest Xwedê ye. Te wanokî, lano pir kesane dibe emen xelkê bikujin, emen ji vê dînî bikujin, gi nawetin dînî me, wanokî Xwedê ji me razî be, wê nizo me çi bi me de. Xwedê konê nexweşîkê pê de bikuje bibe. Xwedê konê gi gi bi rastî ewa şoş e, tu dibînî ew însana şoş e, ne li gorî dilî Xwedê ye, Xwedê konê wî bibe jam xwe û xelas. Yanî li jam xwe îda neke, darazî ke, hekim ke. Xwedê konê bi vê yekê re bê, ne tu. Tê xwe tu li xelasê xwe biger. Hir û fatûrak te heye, ku fatûra jam te, fatûrak ew li te winda. Îro fatûrak te heye, te çiqas tiştî pîs ser erdê kirî, çi tiştî xerab heye te kiriye û gil ser hatî yazbîşkirin û got tu mir jî te ke here jam Xwedê bi wê fatûrê. Hev mesela yan hev pirsgirêka herî mezin e. Hev mişkila tewrî mezin e di cîhanê te de. Hir û îhtîmalê te li ser çi ye? Li ser fîncanê wek vî ez nivî xwe wano êzmîş kirî û dikenê lê îtîmadê te li ser gotinê Xwedê. Fa Xwedê Mesîh şand ser erdê. Xwedê derbas hundirî Mesîh bî. Xwedê bî mere li ser erdê. Lano te reqem yek e, tu hêjmar yek e li ba Xwedê. Tu çi ye? Tu hêjmar yek e li ba Xwedê. Tu reqem yek e li cem Xwedê. Tu ne reqem du du sê çor e. Got tu mişkilakê werbî ê çi bibe Xwedê jî ino wê mişkilê bi te re werdibê. Fa gerek tu bon Xwedê ke tu bi Mesîh li min mîn. Mesîh muxallis e. Wer ser Mesîh bixwî ne ferq ji we hene serî xwe hişk in bi Xwedê re. Fa dikanê were ji Xwedê bixwaze bi Mesîh li min mîne. Wer Încîlê ava bixwîne. Î dixwaze Încîlê bixwîne reqem dide yazike û ji wir mutabea lêxe. Ya jî dikanê ser Messenger, Instagram û ya jî vira ser xwest dikanê reqem dide bişînê. Dikanê bişînê û em kanin ew bikin. Bi te re horikin, der bikin yanî em gotinê Xwedê bi tekînin. Wanokî gotinê Xwedê belaş e, bixwîn, bon Xwedê ke bê rêkê rastiyê li min mîne. Wanokî te ji Xwedê bixwaze ê li te mîne. Lê na na te serî xwe hişk kirî, tim tî şî bû ji heyrî ya jî te dixwaze li gorî ediyano bimeşî dîn jî cem Xwedê tune ku dînik tenê hebe ê dingê en çehrmê. Mesîha digo ew tim heyetek ecer bû edim ez nawetim dînekî çêkim hizbeke çêkim dîn û hizb û siyasetekî wek hev in hev in hizb dixwaze desthilatiyê ser milet bigire û dîn jî dixwaze desthilatiyê ser milet bigire yanê dixwaze tim mutesellit bê ser milet sultanî wî destî wî tim li ser milet bê tu bi kêfî wê ewê tu rabê wanokî. فهذا يعني هذا مسألة يعني فدين تنه جام خدا مسیح هەیە مسیح مخلص خلاص کارê me Xwedê di wî de hat xiyan eger te dixwaze guhê xwe bi ser Mesîh de fe te guhê xwe dide ser gotina Xwedê leno Mesîh gotina Xwedê ye Xwedê li ser zimanî wî dan dikir û mucîzat dikirin û der wanokî feware hir û bese biftil Xwedê tim îşî bûş û leyve di koçî poçî û leyve de şûr xebera û leyve de siyaset taliye siyasetê herb e fe tu xêrî nex wextê xwe lorê didê di wê derna de fe ê li ser te tu were derbasî rêkê Xwedê bibe rêka Xwedê hew ê heyetê te xilas bike hewê rê rê hewê ciyanê te ji berê xweştir bike. Mê te mef kir ino ez ke Xwedê meslehet bibim bes doxe ew di kûrtikê wer bîm ê wê doxe em ke bon Xwedê kin. Xwedê wê doxê heye û Xwedê wê doxê dengî me dibîsê fe ebeden mef kir ino wanokî ino tu bi ser kevî. Kûk wê meselê ji bîr bike kûk yanî mebe hono bî û hono çû tu nexweş bî û Xwedê wer min çêk wer min sax bike ez bi nexweşiyê seretan ketim ya nizam wê doxê Xwedê kanî ye ya jî bavik li pişê dimire ya dêk ya xak ya birak ya apik ya gûrmêgên ya kî bîye wê doxê artax bi Xwedê dihese wê doxê ko Xwedê kanî ye bes reqpeqik çê bî artax Xwedê digerê. Lê doxa rexpex tu ne til kir bî. Ha? Ciwên live vedikir, mektûbe Xwedê digont te, te piş xwe de çe dikir, tu livek îşî bûş tu digerê. Qîzek milo derkevê denkê hemen gulênin. Emen xwe vê re nizam çû bikin. Yanî ji toliyê de inu em dilî şeytên şokirin bidin di ciyanê xwe de. Hev e. Fe her û gerek tu zanibê tu dilî kê di ciyanê xwe de şokirin didê. Î şeytên, lê î Xwedê, î kê tu şokirin didê. Tu çi dikê îro di ciyanê xwe de? Tu îro di ciyanê xwe de, heyetê xwe de tu pesnê û mezinbînê tu didê kê? Tu didê şeytên lê tu didê Xwedê. Tu kê îro vê yekê ji hev de bikê, okê? Û tu neqeş kike, okê? Tu zanê eva şaş û eva dûxrê ye. Fe tu kê bi xwe zanibê. Yanî îro doxê muxtar û kitab dibê ana filan kitaba dibê ana xelas. Hov em li te dimînin. Fe nameşe tu were serî xwe hişk bike. Te serî xwe hişk kir tu berxwedaniya şeytên dikê. Te serî xwe hişk kir tu şerî Xwedê dikê. Fe hona nameşe. Fe em kanin bên şeytên çavê te kûr kirî. Em kanin wa bên û em kan hev yanî em kanin bên Şeytên çavê te kûr kirine. Welakin em li me dikin ku şey Xwedê çavê te veke. Xudan Mesîh çavê te çi bike veke. Ji bo tu wî nas bike. Ku wano nebe bi rastî ez ji te re dibêjim tu nikanê Xwedê bibînê û tu ke ciyanê xwe de jî pir û pir rehet bibe. Fewere bon Xwedê ke bê riyê rast pîşê me bike, bê tu rastî ye, bê were tu derbas ciyanê me bibe. Hanokî ji Xwedê bixwaze. Okey, tu hano ji Xwedê nexwaze, tim tê û herê werê. Ê Xwedê eksî min e, Xwedê li dijî min e, Xwedê nizam çû. Na, na, te qopî xwe girtiye. Tu nika ez. Layvek niko şoret bû şabin tê arêx. Layvek qîskeke va kiribê tê bibezê. Layvek ser siyasetê bê tê bibezê. Û giştek zanin toliyê siyasetê herb e. Fewerin mişkilet xwe molê berî giyo hel ke. Berî giyo wer molê xwe hûn ser ev de. Berî giyo mustaqbelî xwe le tu hûn ser ev de. Î xwe biyo xwe biyo. Fewerin mustaqbelî xwe hûn ser ev. Wer ciyanê xwe hûn ser ev de. Îşî bûş bar de timî Tim xwekirinê siyasî û derê we li ser we wîn huskut bin û gul deronin û mustaqbelî xwe seke şoda derxîne wer bon xwedê ke bibê mişkilêt me hene tiştî me heye honokî ne xwe ji min re bikirine muhelil siyasî û nizam çi û feylesûf û profesor û nizam çî ku Lê paşê Mesîh dibe gi te vê dinya gî vexwar, gi vê dinya gî bî a te û toyle jî te nefsê xwe do der. Ê û paşê, paşê û paşê û paşê, paşê toylê te cehnimî bî ev ji toylê de. Û vê yanî vê dinya gî bî a te û toylê te cehenim e. Te çi fêde dî? Ha? Êke teke vera bê îşte tim li siyasetê heyrî bî û nizam çi û min te jî pişt xwe de çekiribî. Tike wana bi Xwedê re webê. Ê wê doxê ê xelas. Êke bê cihên lay vedikir welakin te ew nedikir. Te nedihat gotinekên te bi rastî nedibir. Digot wer hav Încîle bixwîne. Încîl belaş ji we re dişand. Êh we nedixwend, we der nedikir we. Wîn tim li şî boş heyrîne. Tim şehwê canî ne can bedenê xwe wîn digerin. Bedenê te çi hez dike tu ya li wê. Û bedenê we jî fasê de, şaş e. Tebîetê we şaş e. Adem û Hewa gul Xwedê nekirin di kurtê werbîn û nesil dorê gêndiyo dorê wan gî şaş hat, gî şaş hat. Û dîsa jî mijwara Mesîh şand ser erdê. Ez derbasî Mesîh bî û min bara deng kir û min gotina xwe gond we û min Mesîh kir qurban ji ber we vo lê dîsa jî we serî xwe hiş kiriye wîn Mesîh nabin. Wîn Mesîh nabin û kê kê bibin? Her tim berxwe jar jî ki berx berx ne eslan neştaran tu wê mîna jar jî dikê wîn wî din Şêx Ezîz dîsa fitilî Efrîn ji xwe re bi we dikenê dîsa hîn çavê we venebîne û min jê re got min got her min leyvê Dixwin ser îmanê xwe ye. Lê ez zanim ne şêxit kirmanc e, çixwe şêxit kirmanc hene yak newîrê vir de were. Vê leyvê kes newîrê ber vê were. Kûk. Werin êkê bên çi? Gerek xilas bibe xilas me vê mesela berda ya Ereb. Fe ne şêx lo ne Ucaqina qucaqina çena vera wayne wî wan wa dibên. Ne hew lo ne wê berxine min jar jî dikin lo tu şole çêla jar jî kê. Tu xilas nabe. Tu tu şole tu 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 bi hezaro tu li milet belo kê. Dîsa tu xilas nabe. Wê perane wane teberru'a çî ke tu li milet belo dikê ya tu sedaqê xwe didê ya tu nizam çi dikê hevna gî netên hesêb. Hevna tu ji xwe re dikê. Qe ku Xwedê ji vê tiştî narozî ye. Leno berî giyo gerek tu Eleqatê xwe bi Xwedê re hûne ser hev de. Tu eleqatê xwe bi Xwedê re hûne ser hev de, tu Xwedê nas ke, tu Xwedê di heyatê xwe de bibîne, tu dengî wî bibîse, wê doxina Xwedê ji te razî be, wê doxina Xwedê were te re denkê der bike, wê doxê tê sedeqê xwe bide wekî Mesîh dibe. Ne te here ji min re def û zirnê xîne û gund û Efrîn û mal û Kobanê û Qamişli û Bakur û Başûr, Rojhilatê te dêne alemekî pê bihesînîn û çi ez ê wereqekê didim yekî. Mesîh dibe. Dibe ku te bi destî çapê do gerek destî rastê nizanibê. Te yî rastê do milî çapê nizanibê. Tim û yêne mana sê gende nû noma şê kes pê bielmê. Eva ji toliyê do. Hanokî. Mesîh vê dixwaze. Welakin na em kê xwe em kê li pîşê alemê dinya em kê giyo pê bihesîn û gula hela em ê werexkê di dinyayekî. Jam we hev tişta mesmûh e lê li jam Xwedê hev tişta ne mesmûh e. Dibe doxê ti kê sedaqê xwe bi hiniko de nome şê kesik zanibê. Ne yak. Ser mêkirinê jî dibe doxê tikê li mêkê tê derbas hundirî xwe bibe qopî xwe ser xwe bigire û tê min re denkê. Evo Mesîh we dibe tê çavê xwe bigire min şikir ke û çi çi li ser dilî te heye ji me bixwaze û ez bofkî te wî di wî veşartî li dûr te te gende nabîne ez ê bi te dim. Û Mesîh got tu çi ji Xwedê bixwaze bi navî min ez ê bi te dim. Û hinokî negot here Ser rêko û nizam ku derê û ku derê û layvo vekina li me bigere ya vîdeo li me bigere me bisecilînin û ez ya volmê dikim. We negot ku êd wanokî wana bereketê xwe li nav milet bir. Wana xelatê xwe nav milet de bir û tiştî wan li cem min tune ye. Her tim li mêk, tim pişê xelkê li mêk û nizam çi û vîdeo daxin ser vê înternetê em ê ya volmê dikin û em ê nizam çi dikin. Xilas, Mesîh dibe we xilatê xwe bir û tiştî we li cem min tune ye. Û î heta toliyê, Mesîh got, î heta toliyê li dû me bimîne, hewê me bibîne. Na, na, orte rêke de dike biftile dîsa hal halê bere, dike biftile eke bifim dînî xwe bere, her biftil. Tu fitilî, dike çûke, tu fitilî dike erê xilas fatûra te jin vo heye. Dike erê fatûrê xwe bide te mir şûnda. Hano kî ye? Dike biftile ino tu dixwaze jon va rêkê pê de şeytên were derbas ciyanê te bibe û te ji berê xirabtir bike. Hev fitilandinê te ne kêm û ne zêde. Hev fitilandinê te ji dînî te kevin re ya ji dike mulhid be ya elmanî ya nizam çi ino dîsa faturê te heye. Ya kayê vê dinyayê îdare dike û hew qodî ye, hew dike toliya rejam wî. Bes hew jî Mesîh e. Okey, feyî kitabê Încîl dixwaze reqem di du yazike, jûr mutabaa lêxin, ser xwest ji min re reqem di du bişîne ê çêtir bê. Erê ev kitab belaş e, tu li ku rûniştî em karin kitabê bi we gînin der, yanî kitab belaş e, ne bi pere je me şûrê Xwedê belaş e. Fetê were bixwîne ji bo tu ew bike yanî tu Xwedê nas ke tu gotinê Xwedê ciyanê xwe de tu bibîne wenokî fe ser xwest gerek wîn reqem dide bişînin okê wenokî ser xwest te were Încîle bixwîne Încîle de Mesîh den dike doxê Mesîh den dike fe Xwedê bi xwe den dike Mesîh got ku Xwedê di min de vê korî bi we re dike fe hev gerekê me wenokî.